Pey hevuldanên tu rojan me ji rayedarên Komara Gela Donetskê îzna taybet wergirt ji bo çûyînê bajarê Mariupol. Piştî nîvro ji Donetskê birê dikevin. Ta Mariupolê 140 kilometr riya me heye. Ajokerê me Donbasî ye. Gelek caran rojnamavan biriye Mariupolê. Riyên ewle baş dizane. û şîretin li me dike ku dîmenên serbazan nekişînin û yêlekên pola li xwe bikin. Piştî qutkirinê rêyekê 53 kilometre ajokerê me otomobîl radiwestîne. Mehtebaxê 2014 ev nokta bu sînora di navbeyna Komara Gela Donetsk û Ukraynayê. Piştî 24 Şubatê ev sînor êdî hat derbaskirin hêzên Komara Gela Donetskê ketin erdê Ukraynayê em niha ber bi vê ra Mariupolê diçin. Dema em digihîjin ber deriyê Mariupolê demjimêr êdî ji Sîsya re derbas dibe. Vaye sembola Mariupolê, peykera karkerê Polayê. Ew jî kargeha Polayê ya bi navê İlyich an ku Vladimir İlyich Lenin. Hêzên Rûsî 25 Şubatê dest bi êrişê ser Mariupol kiribûn. û li vê kargehê rastê berxwedana pêşîn a hêzên Ukraynê hatibûn. Vaye Mariupol, an jî Kobaniyê Ukraynî. Ji aliyê hînjêderan ve hejmara qurbaniyên di mavaya dorpêça Mariupolê de dora 2500 kes tê ragihandin. В дом влетела мина и погибли брат и муж. Top li mala min ket û birayê min û mêrê min mirin. Ez mam tenê. Dapîra min jî çûye Rûsya cem neviya xwe. Em 5 kes bûn. Niha tenê nefesa min diçewdite. Ne ku ez dijîm. Bû min zehmet e ku tiştekî bêjim. Eger rastî bêjim, tu hêviyê min nînin ku rewş baştir bibe. Li gorî zanyariyên Meclisa Berê ya bajarê Mariupolê ku dawiya meha Adarê ragihandibû, nod ji sedê jêrxaneyê bajêr an ku 2340 apartman, 61200 xaniyên şexsî, 7 nexweşxane, 4 klînîk, 57 dibistan, 7 saziyên xwendina bala, 7 baxçeyên zarokan, 3 zayîngeh hatine rûxandin. Tiyatra dramayê ya Mariupolê ku gelê sivîl tê de star dibû, 16 Adarê tûşî bordûmana hatiye. Hola tiyatroya dramayê ya Mariupolê ku diyar e bomba yekser vê holê kettiye. Ji xwe ji rûxana diyar e ku bi tavan bi giştî li erdê ye. Ji bo rakirina cenazeyên hîn hewildan hatiye kirin, balam dibin de çi qas cenaze heye kes wiya nizane, lê ev bêhnê ku em li vê derê hîs dikin diyara hejmara wan bi sedane. Wezîrê Berevaniyê Rûsyayê 21 Nîsanê ragihand ku bajarê Mariupol bi tevahî hatiye kontrol kirin. Berevanên bajêr û hejmarek sivîl tenê di nava kargeha Azovstalê de mane û ew jî bi tevahî hatine dorpêçkirin. Li bajêr ev sê mehin ku av, elektrîk, gaz û sotemenê nîne. Alîkariyê mirovî mehî carekê ji Rûsyayê tê. Утром просыпайся в 6 утра. Tu sibê zû radibî, diçî qeşekan kom dikî, agir vê dixî, avê dikişînî, xwarinekê çê dikî ji bo zarokan. Ew alîkariya ku têdayîn ne tiştek e. Mehê carekê têdayîn ew jî têrê nake. Em li bendêna ku qeyna tiştên bingehîn ve saz bikin. Av û gaza, elektrîka, paşê êdî diyar dibe, ka çi dibe. Eger ta zivistanê germahiyê bidin mirov dikare bijî. Lê mirov nikare pêşbîniyê bike. Dema li dora xwe li vê wêrankariyê dinêrî mirov tê nagîje ka dê çawa be. Berê şer hejmara şeniyên bajarê Mariupolê dora 500,000 kes bûye û 100,000 penaber jî ji gundewarên dorberê li cih bûye. Dêgavê bi misogerê hejmara nîşteciyên ku li bajêr mane nayê zanîn.
جوخا کولان هما بجا والانه جارنا هین کسین کل پی پیداوستین جیانی کتنه لکولانان تین دیتن وسایت نبو کو ام درکevin آنجی خو بگینن ماریوپولی گنده من 77 کیلومتران جباجیر دوره بیا جنابه از 77 سالیمه نکارم به پیاره بچم جاره گوته بون جور آنکو جناوند اوتوبیس دخل کی بگریزه ملجی کن بویه پاش فرمان هاتیه کو بلاو بن بچن مالن خواه تشتی وساجی قومیه Дом сгорел полностью, в доме тоже все. خانیه من به توایی شوتیه تک برین مالیجی ام پیش کسته ده دجیان کره من تبی جن زاری خواه و ازو میره خواه ام بدمکی ده مالا کدن ده بجه بونه لیوا خودی مالیته نها تو جهک نینه کو ام لی بسترن جخوا بلگه مجی شوتینه از بی بلگه مامه Я без документов. باجار ماریوپول بری سال 2014 دنوا سینورم پارزگاه دونیتسکی در جهتی گرد نهاجی او باجار خیالت کتیه نوا سینورم کماره گلا دونیتسکی کو سرخواب نوید تنه روسیا ناسکریه لماریوپول بحاره لبدنگیه که مرنه لحاکمه جوخه ایده خمه کسی جه بومبردمان کارگاه ازوفستال جنینه وایه دما مجه ایده دکاته دوی بگرن دونیتسکی کمیشه داده رو داو ماریوپول